Piştî hilbijartinên yekê mijdarê parlamentoya Tirkiye dest bi xebatên xwe kir. Raya giştî hevî dike ku parlamentoya nû ya Tirkiye meseleyên heyî çareser bike. Partiya Yekem ya hilbijartinan û desthilat AK Parti dibêje karê serekeyê parlamentoyê dê çêkirina kanûna bingehîn ya nû be. Esaslı değil de şüphe esaslı bir anayasa inşa edilmiş oldu. Li Tirkiye meseleyi herî mezin meseleyi demokrasiyê ye. Em dikarin bi çêkirina qanûneke bingehîn ya nû vê meselê çareser bikin. Pêwîst e bi qanûneke bingehîn a demokratîk û sivîl heye. Li hejmara parlamenterên me têrê nekin ku em qanûna bingehîn derbas bikin. Me pêwîst e bi piştgiriya opozisyonê heye. Ya duyan jî divê rêgaznameya parlamentoya bêguhartin û parlamento zêdetir kar bike. 59 madde gözden geçirilmişti. Partiya duyem û opozisyona serekeya Tirkiye Partiya Komariya Gel CHP jî dibêje divê karê serekeyê parlamentoyê bi hêzkirina demokrasiyê be. Gorî CHP parlamento divê di serî gavên pêwîst ji bo parastina mafê mirovan û azadiyan biavêje. Başında medyaya yönelik Daxwaza me ya serekar rawastandina zextên ser çapemeniyê ye. Ya duyanem daxwaza bicihkirina hiqûqê dikin. Li Tirkiye sîstema dadêtêk çûya û riziye. Divê ev mesele were çareserkirin. Tirkiye dibin gef û matirsiya gelek rêxistinên terorê de ye. Divê li dijî van rêxistinan bergiriyên baş bên wergirtin û yasayên pêwîst jî bên derxistin. alması gerekiyorsa belli kanunların yapılması lazım. Gorî encamên hilbijartinên yekê mijdarê AK Parti bi destxistina 317 kursiyan bû bi Partiya Desthilat û mafê pêkarîna hikûmetê bi dest xistibû. Piştî merasîma sondxwarinê parlamentoyê dest bi kar kir. Gelek mesele hene ku divê parlamento çareser bike. Lê heviya herî mezin ew e ku parlamento kanûneke bingehîn ya nû çêke. Kemal Avcı, Rudaw,